Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê birêz Elî Temê endamê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê ji Tirkiyeyê tevlî me dibe ku ew jî bi xwe tûşî vîrusa korona bûbûn. Bizanibin rewşa wî niha çi ye. Ji me re behsa ezmûna xwe bike bi vê nexweşiyê re. Birêz Elî hevdema te baş be. Spas ku tîro mêvanê me ye û me hêviya tenduristiyek baş jî ji te re dixwazin. Destpêkê de ger ji me re behsa ezmûna xwe bi nexweşiya Korona re bike. Niha rewşa te çi ye û tu baş bûyî ya hîn tu tê dermankirin heta ku tu baş bibî ji vîrusa korona û te çawa hest kir ku tu vîrusa korona ketiye û ew eradên ku li ser te diyar bûn çi bûn? Kerem bike. Spas dikim her kes kawa derê Ark TV û wellahî bi me re mitewasil bûn gişkî jî ez spas dikim hemî we yek yekan. 10 rojan berê di nermende me wefat kirin. Me çû ew nermendê xwe li Sûcê kirine erdê. Di wê derê de ez piştî vegeriyam mal min dî ez wanî germ dibim. Min dî ez soleyê min teng dibê. Ez li mal û mirokê di diyar mal û min dî hek û darê solxê min teng dibe ez nikanim solxê min dernakeve. Ez çûme xestexanê ji min re tehlîlat çêkirin. Piştî 48 saetan min dî ez nikanim tehmûl nakim. Ez dîsa çûme wê. Ez dîsa çûme xestexanê. Li wê derê ez girtim û ji min re tehlîl çêkirin. Goyê te te qeram xwarî gelekî iltihab qesaba te ye û hinek jî korona te re heye. Fe ê min ez kirime bin eyneyê muşededê ez dehû diryan di bin de mam û hemdulillah bi demê manewî û her kesî xortê bi min re tewasil kirî û her kesî ku ez şeceh kirî ku ez muqaweme bikim. Mesela manewî mesela ku mezin e yanî dikanî bî sedî 60 70 merîkanê qedayê vê nexweşiyê li ser bike. Ev çend ro ev çend ro li ser nexweşiya te derbas bûye birêz Elî? Heta niha diyar e ji dengê te diyar e heta niha tu yanî nexweşiya te bi dawî nebûye. Dehû diryan ez di xestexanê de mam. Tu zanî min weznê xwe weznê min teqrîben belkî 10 kîlo ez xesiriyam. Min nikabû nan bixwara û gelekî ez weznê min daketiye yanî. Tu zanî di tiştan tesîre meran dike. Yek dengî meran dar yek nigê meran dar in. Dengî min ez bê belkî hinek vegeriyayî. Nigê min jî teqrîben vegeriyan ez kom ser bimeşim. Gelekî tesîrên meran dike yanî meran wekî duyên û digovişê merî digovişê hev di nikanî yanî. Yanî çi taqetê te û çi îmkanatê te û çavê te hene gihîşte kaş dike. Feyê min ez dibêm elhemdulillah îro axir tehalîl ji min re xonê re çêkirin. Got hey te 100% e bes çişkî heftakê îstîraha te gerek e. Baş e birêz Elî te got bo dema du rojan tu di bin çavdêriya tund ma. Amora henaseyê ji te re hate dayîn. Hîn pêwîstiya te bi menfesê heye ya na? Min fehm nekir çi kanî dubare bike. Birêz Pirsa te zê pirsa xwe zê ji te dubare bikim. Te got tu du rojan bin çavdêriya tund ma. Amûra henaseyê ji te re hate dayîn, menfes ji te re danîbûn ji ber ku rewşa te gelekî xirab bû. Hîn pêwîstiya te bi menfesê heye yan na? Rewşa te niha baş bûye hindekî? Na na rewşên baş e. Ez çar yan wer'ê min ez dehû diryan di misteşfê de bûm. Ji we dehû diryan ez çar yan wer'ê min gelekî xeter bû û ez kanim bêjim yanî min yekî wekî feqdan el we'y yanî çû ji cem min carekê de çû. Çar yan wer'ê min gelekî xerab bû. Bi hukmî doktoran û îneyê muşededê û erêna ez vegeriyam. Lê dengê min niha xweş bûye. Te berê bidiye min niko bi deng bikira yanî. Sê çar yan berê min deng deng tune bû yanî dengê min carekê de çû. Nigê min çûbûne niko bi ser nigê xwe bisekînima. Hemdulillah mesela ku manewî dewrek xwe mezin dilîze û her kes bi sedan alemê min re tewasil dikir digot muqaweme bike û tê bi ser kevê û hemdulillah em bi cûdê her kesî em bi ser ketin. Bes ê çend ro wekî dibî çend ro gerek in leyaqa û û saetên vegerê wekî berê bibe. Em naxwazin ji wilo zêdetir em temandî bikin. Gelekî spas ku tu îro mêvanê me bû birêz Elî Temê, endamê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê ji Tirkiyê tu li gel me bû. Zor spas li ser amadebûna te û em hêviya tenduristiyek baş ji te re dixwazin.